Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Reqayê ji bo hevseroka berê ya Encûmena Sivîl a Reqayê Leyla Mistefa konê sersaxiyê veda. Bi dehan şêniyên bajêr, endamên partiyên siyasî, endamên Rêveberiya Xweser û rûspiyên herêmê serdana kon kirin. Di merasîman de axaftin ji aliyê Partiya Sûriya Pêşerojê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve hatin kirin. Beşdarên merasîmê hewldanên Leyla Mistefa yên ji bo avakirina Reqayê û tunekirina zihniyeta DAIŞ'ê silav kirin. Endezyar Leyla Mistefa yekemîn hevseroka Encûmena Sivîl a Reqayê ji sala 2017 heta 2022 bû. Sala 2021 jî Leyla Mistefa xelata Şaredariya Cîhanî ya Navnetewî wergirtibû. Leyla Mistefa roja 25 vê mijdarê ji ber nexweşiyê jiyana xwe ji dest da. Di 2017 de هذا يوم الأليم نعزي أنفسنا ونعزي جميع أهالي Di vê roja bi êş, ji bo wefata endezyar û keça Reqayê Leyla Mistefa, em sersaxiyê ji xwe û tevahê gelê Reqayê re dixwazin. Wefata endezyar Leyla Mistefa bûyerek gelekî xemgîn bû, bi taybet ji me re weke jin û rêxistinên jinan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji ber ku heval Leyla piştgiriyeke menewî dida hemû jinan li Reqayê û ji bo wan weke nimûne bû. لجميع النساء في الرقة ولجميع الشعوب والمكونات الموجودة في الرقة.